Amerîkiya derbas bibe yanî daxwaza miletê Kurd temamî ye ku Kurd bibine yek. Beriya Amerîka tevlî wa bibe. Ma'al esef yanî layê me yê siyasî hê nebûne, netefiqîne ser ser biryareke ku Kurd ew karibin bêrevaniyê ber xwe de bikin. Ya cêşê Amerîkî derbas bibe bi YPK'ê re menatiqê Ereba de jî ew dide misleheta Kurdî ya. Em karibin em berevaniyê di ber mantiqê xwe de bikin û Pêşmergeyê Rojava yanî pêwîst e ku niha derbas bibe ne weke Kobanê piştî mantiqê Kurdî xirab bin û ku herin rizgar bikin, rizgarkirina erdeke vale dimînî û milet hecirî. Em dixwazin ev tiştê hinê bisekinî. Ew misteşarê eskerî yê guherina Rojavayê Kurdistanê Emrîkî bi raya min manatiqê Kurdî di bidayetayê de bi dest pê bikin baştir e guherina manatiqê Erebî xaseten Efrînê. Û yanî pêşmergê Rojava jî derbasî ya bin her du tevlî hev bin misteşarê Emerîkî nava de mitimane cem me new gelekî baş e ji Salihê Kurda ye. Dibînin wextê misleheta ewil şî misleheta miletê Kurd tê de hebe û teb'en alîkariya hevpeymanê cemî'ê quwên muaride hemî mitefeq bin ser re'ya me jî gel re'ya wan û em pêşwaziyê vê quwetê dikin û înşeallah me divê DAIŞ rabe. Ji berî bişar bişar înşeallah pê re mulaheq e. Înşeallah. Destpêka şoreşa Sûrî de heta niha evro şerê sîraata ye. Wekî îro diyar e tiştekî zor û muhim heye. Evro Emrîka şandek şiyandiya Rojavayê Kurdistanê. Li vê derê Emrîka lazim e yek tiştê zanibê Emrîka tecrîbekê wê heye ne baş e. Xwedê Cebhat Nusra îtîmad ser hineka kir, hinek ew naka wanaka heqê wê qedrî nedaye da. Ji ber wilo Emrîka îro jê tê xwestin îtîmadê ne ser terefekî bike, ne ser PYD'ê bike. Ew Encûmena Niştîmaniya Kurdî jî heye. Ew jî lazim e heqê xwe bistîne. Pişmergeyê Rojava jî hene. Pişmergeyê Rojava ev ro yê ku ev du sal e şerê terorîstê, şerê DAIŞ'ê dikin. Misteşarê ku çûyî Rojava yanî tiştekî didine xuyakirin ji miletê Kurd re ku inu ev hêza hinê meselen YBK'ê xeyrî xwe jî ser xwe nav xwe de qebûl ke weke hêza pêşmerge. û sîqeteke mezin nû Amerîka didê va hêzê Kurdî ku karibin şerekî bikin ji dervê sînorê Kurdî.